xwe ji tavê biparêzin. Hinekî bi nava parastin û tenduristiya çermî bi taybetî havînê ji bo me gelekî girîng e. Di jiyana rojaneya havînê de ji ber tavê zêde çermê me zirarê dibîne. Bo vê hewcedariyê me bi hin dermanan heye. Ji bo em çermê xwe ji tavê biparêzin ku barê ji bo vê çend tişt hilbijartin. Kuda xalo kuda we çima were bû ya? Em ê xweştayî vê pirtûkanê em xweştavê biparêzin. Ya tav ji wenda bû. Vayê. Me pir dikim. Avene bi binyada xwe ya sivik tu mayîndeyan nahêle. Hûn dikarin di bin makiyajê de wekî baz bikar bînin. Ji bo her cûreya çermane û tê de SPF5 heye. Evî çi ye jî nizanim. Roj bi binyada xwe ya fondotanî de li dewsa melhema BB ye. Melhemeke sivik e û ser qusûrên çermê we digire. Li Roç Posay bi binyada xwe ya fondotanî têrî pêwîstiya we ya fondotanê dike. Ji bo çermên lekeyî bikêre, nahêle rûyê we lekebe. Solante ji tavê diparêze, bi saya taybetmendiyên xwe ji bo çermê wê hesas jî bikêre. Di jî pîrbûnê ye û nahêle mayîndeyan bimînin. Ew jî tişt ji we em Kurd magî jî dûra binêrin.